Bi navê Xwedawendê mezin û dilovan, silav û rêz û hurmet. Hêvîdar im halê we hemiyan baş bît. Ez Îsmaîlê Mehmûdî me ve îro li duvimîn beşa bernameya gotûbêjê li xizmet we de. Duvimîn mêvanê bernama me kesek e ku bi hunera xwe, bi teknîka xwe, bi terrahiya xwe wextê diçe dawetekî tu hunera wê dibîni. Be zawekî, be dawetiyekî, li ceşnekî, ciyekî. Ya heta li Parlimana Cumhuriyê Îslamî jî tu diçê hunera wê bibîne. Duvim mêvanê bernama me çi kesek e? Em biçin vîdeoklîpekî lê bibînin û bên xizmetê mêvanê xwe ya ezîz bin. Belê duvumîn mêvanê bernameya gotûbêj Kak Silêman meşhûr e ku bi navê Kak Silêman Xeyat em dinasin. Kak Silêman gelek xêr hatî ser seyê min û ser çi ege te silav ege cemaetê he kem ke. Bi navê Xwedayê mezin û dilovan rêz û silav û îhtiram bo bînerê bernama gotûbêjê ez xizmetan guda me. Kak Silêman tu gelek xêr hatî ser seyê min ser çi ez gelek pê keyfxweş im tu yû lê İnşallah ku Xweda hemîşe te bime hefz ke. Spasiya te. Min gelek pê xweş e destpêkî de ew salê te pirsim. Belê. Tu min pê xweş e tu der mirûda esalet û cil û bergî di Kurdî bû me kuşkî bo xwe. Esaleta cil û berga Kurdî nest bi nest têtin û we heta ebede hîç kesekî ji neşêtin ka tu bêjîtin ez li wê esaletê de beşdar im çun ew esalete li pêş bav û bapîrên me de hatine û ew tişte heta heta dê hebîtin çi ez hebim çi her kesekî dîkir hebîtin ew esalete tiştekî mandigarî ye. Her bijî dest xweş bî inşallah. Min pê xweş ew salê te pirsim ku esen çi bûy tu bûy xeyat. Armanca te hedefa te çi bû li xeyatbûnê? Her kesekî nome mexsusen cihêlê me yê Kurda bo zemanê me ka tu xwe zane hingî reft ame de ane nebîn em hemû kesek li gundê xwe de meşûl dike. Min jî hewe tu şûla min ya pêş de ferş kirin bî ka rastî. Te ferş jî dike? Belê. Min ferş dikir we çend sal ka min ev şûle idame da. Deromad ji min lê naderê. Welî min elaqe pê nebî. Bes çi bû tu çû alî ferşê esen? Xanewade behs bû, tehsîlat nebû, çi bû? Tenha şûlek bî ku destres dabî bo wi zemane, mirov şa deromadê pê kesib ketin, ferş kirin bî. Li gundê xwe de bî, mirov neşa bişte derve, Tê kîj gundî? şerayeta wi xweştir bî. Ez tê gundê Mîrewê me. Pes tu çûyî ferş çêkirinê paşanê heta? Heta ez min xwest rojekê ka guhê xwe bideme Ew tiştê ku li dilê min de we ku xeyatî bî û min xwest idame bidem û ez çûm min ew şûle kir û xweşhal im ji ku gehiştim ew netîce ku dilê min dixwest. Pes hedefa te çi bû li xeyat bûnî? Çi tiştek zêhnî te bû ku tu bûyî xeyat? Ewelen min eloqe pê hebî. Wextê ku mirov eloqe ji bi şûlekê hebîtin hemîşe engîze wi şûlê de mirovê hey ku bixwazî biçît ew şûlê biketin tê de muwefeq bîtin ku yekek li amila eslî wê ew bî ku min eloqe bi wê şûlê hebî bi rastî yanî wextê ku ez çûm min bi şûq û zoqekê zor ew şûle encam bide. Xeyotî tiştek ku ez nukteyekî li borê bêjim xeyotî dibî eşqeke zor te pê hebî. Yanî eşqek li hedî wekî dînbûnê. Çun eşqeke zor pê divêt heta tu bibe xeyote. Çûyî mê pê koyî dibît hinde ca heta saet sêyî şeyî tu dî te dest du deste cilik koyî. Bes yanî ew eşq û elaqa ku dibiya te hebû te hebû bi xeyotbûnê. Şayet tu bawer neke welî ez 14 sal e ka xeyatim. Ekseren ez heta çarê spêdê min feqet xeyatiyê kire. Rojek nebiye bêhit ka ez bêjim ez ew şey mandî bîme. Çun min hemîşe îna pê çayê xwe sibey ew sê teka min bû Îsmaîlê dirûy çend ciwan dê derkewîtin dilê Îsmaîlê dê çend xweş bîte we Îsmaîlê sibey çite talarê de cimaet dê bîçe ew cil û berge kê bû te dirû nebêjî Silêman Xeyat ewa tenha tiştek bî ku gelek li min xweş dihat. Îcar ber xatirandê min hemîşe dixwast ez dîzaynekî ciwan bideme cilûbergê و ew cilûbergê min ka dixwazî bişte merasimekê de li wê merasimê de deng deta herê ew cilûberge kê bû te diriye. Ber xatirandê hîç wextekî nebûye ka ez li şûla xwe de mandî bim. Dest xweş bîtin. Ewela bernameyê jî pêş ku tu bîna stûdyoyê min got. Min got keseke ku tu diçina talayê tu dibîne ew destê cilûbergê kurdî be zawa e be mêyan e ve çend roj pêş nehe jî êdî dest ekû te û hunera te çûna Parlemana Cumhuriyê Îslamî de jî. Birêz Doktor Hakim Emekan deste cilûbergê kurdî ku te bû de duyîbûn pê çû meclisê. Me pê xweş bû hesta xwe tu bêje. Te çi hestek hebû ku te tu xwe dibêje pe ew sextî min rojekê feş dike min ew hemû sextiya de pisê xwe ve tu bûyî xeyat. Te şûla we renkiye ku nike deste cilûbergê kurdî te doye duyîn ku tu çûye no meclisê. Te çi hestek hebû wextê ew tiştê te dît? Bi rastî hesekî gelek xweş bî, mexsûsen bo min ku min ewelîn qewlê li doktorê wergirte ew bî min gotê ka oya tu dê meclisê û cilkane berke ya vernake ka qewl da min gotê dê berkem we qewlê xwe jî na cî spasguzariyê lê dikem û muwefeqiyetê rû servzûn Pes ew qûla te li doktorê standibû bes bêje qûla ku da te îna bicî. Belê deqiqa. Kak Silêman tiştek ku na cîvakê de em dibînin Tişteke ku me pê xweşe cilûbergê Kurdî em li ceşnê xwe li ferhenga xwe istifade bikin. Tiştek ku ez gelek kêm dibînim ema gelek gelek tişteke baş ew e ku êvî oxêkê em sene dibînin. Zoyed me ne. Zoyed nike pişta cilûbergê Kurdî esan ber nedikin. Ema nike teref tu dibîne şukra xwe dî roja xenê hedeqel te dî cilûbergê Kurdî beke roja du tey ku çelo beke ema pişta çi nebû. Ev çi tişte bû bû? Ay Mehmûdî eger mirov bixwazî vaqiyetê bêjîtin Cilûberga kurdî ciwanetiya xwe hemîşe hebî. Welî bi mirûrê zeman parçeyê baş hatine derê, dirûna ciwan hate derê. Ew istifadekirina ka dixwazin li cilûbergê kurdî de bîtin, ew mewadê istifada ka têtekirinê ge pêşda zor ferq e. Pez bîte baîsekî hin ka cilûbergê kurdî ciwantir bîtin. Delîla ja eslî ew e cilûbergê kurdî nûke. Bi rastî ciwan tête derê, ciwan tête xemlandin, sêtekî ciwan e. Îca ew bîte baizê hindî ka zewêd me jî roja şadiya xwe de bixwazin ciwan bin û we esaleta xwe bîne pêço. Min lêkdaneyek vê rojê dikir, min xwe çime nav fikra. Ez 10 sal pêş nehedîn me bîya xwe cilkî kurdî hin ned cemetê hin ber nedikir. Delayê çi bû? Yek destê cilkî kurdî yek sebka dûnê hebû. Ema vê çend sala li sê sala çar sala ez dibînim şukra Xwedê cahilê me gelek têne bi semtê. Min xwe baş fikir kir, min lêkdaneyek kir ku min cindî pê fikir kir min dît ne hunera xeyata ye jî. Yanî xeyatî nike hin cilûbergê kurdî cindî dixemilînin be mirov, hin cindî mirov peyk dide peyk dike peyk dike mirov gelek pê keyfxweş dibîtin. Pes nexşa xeyata zor pe ew tiştê ehmiyeteke zor mezin heye. Pes xeyata gelek wekû gotî ew hunera xwînane nîşa dane ku cemet cihê de hatine bo vê hindî ku cilûbergê kurdî veke. Ay Mehmûdî ez ewelen pêş hemû tiştekî de li mezinên me yê xeyata ez destxweşiyê lê dikem ez be wê dormînê dibêjim ez destiyan maçî dikem eger rojek Silêmanek lêre ye feqet be xatir ew şexsane bûye ka bi rastî بدونی چشم داشتک بدونی هزینەیەک هاتن بۆ me gotin ew şolê bikin ew dê cewab detewe و nehêlan ew cilûbergên me yê kurdî bên biçin ez destxweşiyê li wan dikim ka berhal ew heta heta hebin ew mamostayê me ne و pêş hemû tiştekî de ku ez dixwazim lêre bêjime te tu dibêjim modelek şayet bi dîda te de bîtin hindî ez dizanim hepêş de jî modela cilûbergê kurdî zor bîne. Be cemetê bû ber nedikin. Bû neçûne bo alî dûrnayê. Şayet fezayê mecazî nebît ka nehête diyarkirin. Nexwandî tête bîra min he hebîye. Ez yanî fezayê mecazî tesîre heye. Zor tesîre Ama nezara min teknîka ku xeyal jî nike de istifade dikin Ew tiştekî selîqeyî ye. Berhal nes bi nes doxt û buriş û selîqa cemaetê ferqê heye. Şayet zor kesekî ka bû mesel ran û bergûs tiştekî esaletî ye. Şayet her xeyatek neşêt bidirûtin. Welî zor kes nûkeş cihêlê me hiç piçe adet pê nekirine. Çun fire ye. Îcar ber xatirandê xeyat debiya zor selîqê bidete şûlê ka bixwazî cilûbergê kurdî bi çi newekê tehwîl û muşteriyê xwe bidetin. Îre jî zor muhim e. Her xeyatekê muşteriyê xwe mexsûsê tene. Bo min şayet zor calib bît. Wextê cemaetê te li min çi kesek nabêjî bo min ew renge bidirî. Bêjî hosta Silêman te keyf kîş renge tê kîşek dê bo min ciwan bî. Aha dêjin tu Ew intixabê dete min feqet zanît ka aya ez çund cihêlim çund ser şiklê wê me ez dişêm bo intixabekî durist bikim. Te nûyê mamostayê xwe nabêjî te hûre xeyatiyê kir? Eger ez nebêjim bêinsafî ye ez lêre de. Destê hostayê xwe maçî dikem, hosta Mahir ke bi rastî zehmet e, gelek zor bû min kêşa. Cuda li zehmeta we du salê şagirdiyê ez mala wan bîm û ser sifre wan bîm. Îşela sifre hemîşe pir bereket dibît û arzu û muwefeqiyetê bo bo malbata we dikem. Ez jî destxweşiyekî pê dikem ku Silêman Xeyatek da me ku her rastî gela mirofeke bi rêz û bi îhtiram e. Kak Silêman min pê xweş e şoye terefek hebe ez heta ke dest tecrübeyekî kurdî ber nekiribît. Min pê xweş e tu bi unwanê xeyatek tewsiyekî pê bikey. Bi unwanê kurdekê hêjta cilûbergî kurdî ber nekir. Tena tiştekî ku waqean ez dikana xwe de ya kargeha xwe de ez cimaetê dibînim ez pê aciz dibim tenha ew qise ye zor car gencê me cihêlê me yê kurda dihên dibêjin wellahî ez cilûbergê kurdî nadibîm min nahêtin. Ez zor pê eziyet dibim. Çun ez zanim hîç kesek niye ku bêjî cilûberga kurdî min nahê. Şayet tenxura hinde insana hot we bîtin ya qiyasa wan we to bîtin ka cilik gele gele ciwan lê neyêt. Welî eger hunera xeyat ji tu hesab key musellemen dê şît gûre û qiyafa ew şexsay bo cilûbergekî ciwan bîn te derê. Kak Silêman tiştek ku zêde ez em îro kena civakê dibînin ew e cahilît me jî têne aliyê axavaniyê. Yanî pêşta her kes ne jî axavanî ya mamostayê ayînî ne ya nizanim heciyan e ya pêyemêyan e. Ema nike me wê dibînî tev cahil e tev 17 18 sal e axavaniyekî dan te serê xwe. Ew çi tişt e bûye delîl? Axavanî me du sê cûr axavanî hene. Heman awa kanû ke ez lê îstîfade dikem sê çar cûra tê de îstîfade kirin. Cûrekî dî şê tek axavanî, cûrekî dî şê du cûr axavaniya Ke yo te duye? bike yek de ne. Ne ya min ji he tek e. Ya mamostayê ayînî ferq dike. Belê deqiqe. Ew feqet muxtes û alima e. درست. Ew debî icazenamê wergirin heta ka bixwazin ew axavanî îstîfade kin. Her wekî ka teref dixwazî bişte hecê, bîte hecî û axavaniya heciya cuda we. Belê ew tiştekî am e û hemû kesek şên lê îstîfade kin. Wextê ka dirîna cilûberga ciwantir hate derê, teref dê axavaniyê ji wê de serî xwe. Dê kemerê ji îstîfade ke, dê tizbiya ji îstîfade ketin. Ew tişte feqet û feqet bû resena me ya kurdî ye û bû ciwanetiya ew şexsê yek hat xwazî berke. Me çi bû cahil hatine aliyê. Cahila pişte gela nedane serê xwe axavanî. Nike ema şukra Xwedê dikin gela dane serê. Cahila pêş de cilûbergî kurdî nedikine ber Xweda. Tu cilûbergî kurdî neke ber Xweda dişê axavaniyê îstîfade key. Ne. Wextê nûke heme tên cilûbergî kurdî dikine ber Xweda, axavaniyê jî îstîfade dikin û bû ciwanetî. Ka cewab jê daye Xwedayê. Deqiqen gela cewab da. Maşallah heme beyetkenî. Nûke heme hebeyetkenî dî qenaeta mirov daweta nawete mirov eyda jî he îstîfade rê dikete. درست e. Em biçin bexşek li bernameyê bibînin û bên li xizmet we. احساس می‌کنه شما با بالا در ارتباط هستید. وقتی میگید حرکت می‌کنه میره، دقیقا همون میشه. با اینکه من بالا خرید داشتم همشو تو منفی بستم، 130 دلار منفی بستم، ولی اینقدر خوب بود که اومدم پایین و جبران کرد. من امروز با 250 دلار موجودی تونستم 60 دلار سود کنم. واقعا حال کردم، ممنون، دست درد نکنه. امروز جمعه بود، بعد از 4 سال اولین جمعه بود که کار کردم و نون خوردم. Kak Silêman çend sal e te xeyatî dane li Zêwe de? 12 sal e bira. Şukra Xwedê me dibîn li heme bajêra, li bajêrê nêzik we dûr we heme têne aliyê te. We li gel wî jî mirovê sarnas û serkewtî û bi nav jî têne aliyê te. Çi tiştek baisê wê hîndî bû ku Silêman Xeyat bigehîte wê derece ku li heme bajêra bîne layê bo cilik dirûnê û ew heme mirovê sarnas jî bîne aliyê. Çi tiştek, çi delîlek bais bû? Yekek li baisê esliya we şayet cemaet zor bêjî terîfa xwe diket, welî ew kesê ka min nasin zanin delîla exlaq e. Yani her kesek bixwazî li şola xwe de muweffeq bît exlaqê wî zor muhim e. Pes exlaqê xwe zîna ewil e ka ez bi xwe teyîd dikem exlaqê xwe ya duwê jî ka ez ehemiyet bi cilûberga kurdî. Ez şola xwe gelek cidî digirim. Tu zor cidî digirî fikir. Ez cidî digirim heta jî ka min şagirdê jî tayberê xwe bikenê li kargahê de şola dikin. Ez hîç wextekê neşîm cilûbergê bê esas tehwîl te bidim. Her bajêrekî de tu bihî debiya cilûberga te bi rizayeta te bîtin, hingî ez bişîm tehwîl te bidim. Bi nezera min delîla muweffeqiyeta min ew e ka ez cilûberga kurdî bi usûlekî durust ve tehwîl û muşteriyê xwe didim. Beyca bu xotandê jî bo min cihê iftixarê ye ka cemaeta me li ew hemû bajêrane de têtin bi rastî li wê dûrbînê de jî ez destxweşiyê li hemû miletê me dikim. Ka tên hemayetê li birayê xwe yê kiçike Silêman Xeyat dikin ka îşella rojek bihêt ez bişîm bi wê miletê cibran kem. Kak Süleyman pes tu dibêje bo hindî komûnên de berdewam bît şola me yo yek rêz û ihtiram bi muşteyê gelek muhim e. Gelek muhim e. Eşq bi şola xwe gelek muhim e. Ve piş eşq bi hindî konî tu çi ber dike e tu çan ber ke ji gelek muhim e. Durist e tu gelek ber yanî tu ser îşî de xwe. Şikek tê Şer de gelek nîne. bîjne xwe baba ser îşî te bila bî cilkî xwe bi xwe bîjî kîş qenge ew poça jî bo bidî. Şikek tê de nîne. Wextê teref tê de cilûbergê xwe yê Kurdî min pê xweş e hemîşe bi sifatekî ciwan bihêtin û em bişên ew tiştê ku rizayeta wî ya tehwîl û bide. Kak Silîman raza wê hindî ku tu hinde mişteyê me de çi ye? Min gelek pê xweş e ev tiştî bizanim. Ew tiştek e ku ne tenha Silêman Xeyat belkî li kulî mecmûa min zehmetê dikêşîtin. Li hemû ciyekî de, li hemû karekî de, li doxtê bigire, li eksê muşterî bigire, li vîdeogirtina muşterî bigire, li bi rişa cilûbergê kurdî bigire, ew hemû dibine delîl ka bû me ser cahîlekî me kurda muwefeq derkewît û bi navê Silêman Xeyat. Min pir xweş ew sewalê te pirsim bi navê xeyatek di cewabim de. Eger cilûbergî kurdî li dinyayê çinebe, di dinya çan bû? Şikek tê de nebî ku nebî neçêdibî çund kurdî tey wextî kurd hebîtin cilûbergê kurdî dê hebîtin. Kak Silêman tiştek li Ehmedî Nijad Reîscumhura wexta Îranê ku cumleyek na cemaetê te xwe zor ew cumla ku gotî zor kete dilê min de. Dibêje rojekê ez ge quldirî dinyayê ge eberqudretî dinyayê ge zorgirî dinyayê eger bixwazim baxam ez ê cilûbergê kurdî bekem û biçim baxam. Ev cumleye gelek xweş e. Yanî nişa de cilûbergê kurdî zor cisaret pê heye. Isaleteke zor mezin heye. Tu çi dibêjî wê alî de? Hetmen li dîda we de cilûberga kurdî zor û qudreta ew tişte heye ka bo me ser mirov pê îftixarê biket ya pê xurûrê biketin. Welî ez bi xwe bi şexse dibêjim cilûberga kurdî cilûbergeke ka li urf de li şerîet de, li dîtgeha cemaetê de cilkekî wet we ka li her cihekî tu şêlî îstîfade bikey we hemîşe baisê îftixar û xurûr e. Eger tu diqetê lê bikey tu merasimekî dawet î. Bêje xwe re çi cil û bergeyê kurdî berkem ya çi cil û bergekî biçim berkem ka dê ciwan bîtin. Nezer û tê de sehdê eger min pê xweş bît ez nav cemaetê de diyar kem. Cil û bergê kurdî. Cil û bergê kurdî dê berkem. Îca be xatirandê dîda cemaetê nisbet bi qiyasa cilûbergê kurdî ye, bi ciwanetiya wî ye ka aya çi kesek cilûbergê ciwan e dirûtin. Nexwe cilûberg dirûn hemîşe hebîye welî bo çi nûke rewac bûye ya ciwanetiya wî ye. Dest xweş bît. Kak Silêman te ehlê çalişe an ne? Min zindigiya xwe min bi çalişê şirû kiriye ez qurban. Ew çalişa me zor zehmet e. Îşallah ka her wekî çalişê digirê zindigiyê de Em derketine ew jî derkey. Dî başe guşa xwe guşa te lay te do. Belê. Guşa xwe derxine. Bu mişteriyek xwe zengî li ew kesika vê hefteyê qeyat te cilkiyan tehwîl bide. Ve hefteyê de şad min qewl bi pênce nefera dabîtin. Ay Mahmud ez bû kî zengî lê de. Bide me zî xwe. Tê zengîlî de bije a min cilkî te xêr kiye. Min yek neferê hedî bû zengîlê de. Ha tu xwe zengîle bide. Keyfet. Bu de zengîle bije a cilkî te me xêr kiye. Axir bor nake çinasî xirokirinî me. Başe bije min cilkî te xêr kiye. Kanê tu micid bije vera bike ku bor bike do. Min jî şermende neke bu xatira xwe. Alo. Selam aleykum. Selam te çöze. Ağa emran başı. Başım qaybana te teşekkür ediyorum. Bira Süleyman xeyatı muzahamet be. Can Süleyman başı Tu başı selameti. Qaybana te teşekkür Bira qarar bi min evro cilkê te tehwîl dabana ew mutesifane cilkê te şagirdê min otûste nera kir bî sot e. Min ji got kanê tu dê şê du sê rojeke xwe min bige ez destekê cilkê dî bi te bidurî ma. Xwedê ya çi muşkil ne te çand sala zane 20 tu gere tu bû me bû 25 hazir ke 24. Erê baş e ser ça destê te neşê. Te te sax be meger cilek çi ye dilo feqet ez ê hespişê bikene bexud hefte deqiqa nevedê bide. Baş e ez qurbana te me. Te zehmet kêşe ez qurban. Teşekkür ediyorum bira gel Azizim. Xula belki şule çêbin da. Erê wala bira we tu. Emran can Emran can ez li bernama zinde û gotûbêjê de zengîrê dem. Yekek li wan çalişa ew bî ka gotin ge mişteriyekî xwe pa xwe. Te ez serbilind kirim îşela li we be we dûrbînê de jê bêjme te çend dersa te texfîfê heye. de yeka nevedê bide me. Kak Imran selam aleykum baş e. Selam ser çayê me bira. E İsmail'im bername gotubêjim izam dibin. Qurbana te teşekkür kerem. Bira Xuda şahid ez ciyê te min çi qebûl nedikir. Bira wê Quranê xwe mirov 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 bû milyarda yek dem nahişînî ca çima xwe bû piçek keke parçe. Xudaya axatina te min çi hizar dest salê bigî. Ma got neke tê tiştê ran bêje em ê kullan tî dan me bedengî te tê hîn dujina lê te çi nek? Ewen ku ewnî dinyayê de negeriya bin çay dîwaya malê de nedeketine deketibin jî hind hed merze zêde neçûne eke mirov dinya dîde bî mirov bû milyarda jî yek di naşkînî mege hinkî zêde zêde fişar bû xwe dane bê. Axa ez qurbana axatina te bim. Gela sax inşallah. Daweta te ji gela pîroz bît. Şola geyî xoşbext be. Qurbana te me. Ez qurbana te me. Te şola em ekevî. Qurbana te me bi icaze. Nefeseke rehat bikêşe. Ne axa İsmail بدون şek cihêlê me yê Kurda şexsiyet û ferhenga me çend hiç cindî wextekî naşkînin. Çend cindî axo. Bawer bike hemû muşteriyê me. Şayet her rastî ez çalışe her rastî xwe yanî hiç dibêje me pêşî gewa xwe ne her rastî hiç tiştek hiç tiştek ve Xuda te lê xilas ke. Ne bêjme te muşteriyê min ne tenha muşteriyên min cihêlên me yê Kurda ew şexsiyet û ferhenga xwe hiç wextekê bîr nakin we bo me dost û biraderatî gelek muhimtir e li hezaran tiştê dî. Kak Silêman ew kargeha ku te taze jê rê xistiye ser xêr înşallah serkeftî de îro hevkarê me çûne tê de guzarişe te yekene bi pê xwe şemgeyek biçin ber xwe de nêw bên. Ez û Silêman cudar hindê ku kurmamîn sê sal e em gelek şûle dikin. Şûla xwe da zor karbered û deqîq e we muşteriya jî kê bi exlaqê xwe cezb diket. Xwedê bira Silêman birayê min e keyfa min zor ji pê tê feqet zor min ezet diket. Ez xweşhal li we dikujim bijî rayê tu dilê min nadirî. Ez nizam ê çi mesele. Bira ez sipasiyê li hosta Silêmanê dikem û ew kargoya mezin ê dan û em çend nefer tê de şûle dikin destxweşî me yê bo heye rêz û îhtiram. Ez ê wis stranê jî dikem e diyarî taybet ser xatira hosta Silêman û bernama gotûbêj. Dazane çi halê min da carek dîl min dîr nebûy. Dazane çi halê min da carek dîl min dîr nebûy. Kak Süleyman min pê xweş em bişne li rojeke dîrokî de. Roja ceşna Newrozî. Gele xweş bû. Hala ew hemû tiştê xweş em dan newê de. Tiştekî zor ez pê eziyet bûm tu zan çi bû ew bû ku. Mesela min xwe 34 dersê cilikî Kurdî te hene. Mesela te bi xwe şayet te gele hebin. Şayet bû te çend nefer zen lê dabin. Tişta ku ez gele pê nexweş bû ew ku cahilo mesela bû min ku destê cilûbergî Kurdî nizanî de desta cilikî Kurdî bide min. Ne ku ez nede min. Gele ji min pê xweş bû. Dî min duhene yekî jê bide me vîda. Tişta ku ez zor pê nexweşim bû cahîleke Kurdî. Bû cahîleke Kurd nabî dest deste cilûbergê Kurdî nû ku muda xwe hevît. Bû dibêje tişta çi nevît. Min gote te berhal zeman pîşreftê kire. Cahîlên me jî zor li tenxura cilûbergê Kurdî pêş de gilaye hebîn. Werî çi nûke xeyatê hatê yê cihêl bîne ser şiklê û insanane ne we cilûbergê Kurdî bi dîzaynekê ciwan ti tehvîl û cimaetê de bi nezera min bo oyendeyekî nêzîk de ew muşkile dihête berterefkirinê û henûke jî berhal kesek niye ku cilûber berteref bûye ji nezera min. Yanî ez lê destxweşiyê li zor hemkarî xwe dikim ku ew ji wekî min şevane rastîn telaşê dikin dîzayna dene cilûbergê Kurdî û aniş muşterî xwe yê mexsûsê te ku rastî mandî nebî nekiribî ji me wan ku ew gelek zehmetê dikêşin welî wextê ez xwe berê xwe dikemê bi zûdî zûd heyekî pênc şeş destê cilkê Kurdî dê hebe ne tenha dest. Kak Silêman çend sal pêş niha min deste cilûbergê Kurdî veke çima şehrekî wala ez şehrê nabêjim. Ez çûme lûyê kê min tenê min dest ew dest cilkî be cilûbergê Kurdî vekir kê min dît digot cilkî te yê kakanî çend cindî ye. Kakanî xwe em dibêjine biraderê xwe yê soran kake. Yan te digot tu mamostayî tu melayî xwe ew tişteke ku xwe birayê me soran hemû wekî gotî qedr û rêz û îhtirama bo wan hene. Ema bo dibê em bêjin cilkê kakanî yanî me ew cilke ne çi nînin. Tu zanî çi tu e ew tişte bi nezera min tenha tiştekî ku zêde maniyê hey Kurd e. Ne li Soran ne li Badîn ew tiştane nabine delîl. Em Kurdîn cilûbergê Kurdî berê dike şayet ew şexse. Hûtû xwe nasandibîtin ya me binasîtin. Îştiba e. Em Kurd în û cilûbergê Kurdî jî ber dikin çi ferqe nake ka birayê me yê sora min yê badîn bin. Em heme he Kurd în û ew e cilûberga me ya Kurdî ye em dê ber kin. Îcar lêre hinde tenewuê te qismetê sorana tenewa cilûbergê danîr Kurdî geyê qismetê badîn ferq dike te hinde ye. Nexwe çi tiştekî xastir nîye. Kak Silêman pêş ku em biçin ev vîdeoyê jî bibînin min got te taze xwe kargahek rêxistiye. Belê. Çi bû? Çi tişt te baş bû tu fikra kargahekî bike? Wextê min berê xwe da miletê me yê Kurd têt hinde cilûbergê Kurdî berit ket, hinde qedera şilix e. Min got axa ez bînim şûrekî der şe'n û şexsiyeta mişteriyê xwe bikim. Deftera firûşa xwe cuda kem, teref bêt rahet intixab ketin, poro ketin, Vîdyo lê bête girtinê, kargah cuda bîtin. Kargah be xatir çi min cuda kir? Bi du delîl. Yek muşterî zêde bîn ka ez bedqewl nebin lawê muşteriyê xwe, cil û berga zêde bidirîn. Wa ya duyêş min berê xwe dayê cihêlên me yê kurda zor nûke eleqe bi xeyatiyê hene. Niza ka tu diqet lê kirî ya ne kargeha min de şeş heft neferek şûl dikin. Yekek li wan tişta ew bî ka ew gencên me yê Kurdan bêhn bi xwe biçine li wê cilûbergê Kurdî we hem deramedekî bi xwe bînine derê hem salata bo bi bapîrê xwe hêfiz kin. Destê te xweş bîtin. Me çalişek di henike. Te het bice yot me feqet ne çalişê me xilas nebe. Çalişek di me heye. Yo metriye. Ez ededekî bêjim te dibîte metrî çun şûla te ge metriye do. Mesela bêjim 15 bîte dus 15 bîne. Tu amade Adada 15 kanî tê bişî derxîne 15. Dê he dersê min de bilin. Her rû bi to nabîtin birayê min. Rû bi Ez şim ah ne ez şim ah hûlê kem hê güre destê xwe. Zê kanî çend adet? Zêde çû. 21. 21 çû. Dûrbîn de gîte 21. Axı tiştekî. Yek edij biçe? Ne tenha mo kaz bi te qale. Belê. Ama metre xeyatiyê nîne. Ne jo metre metre. Ne berê xwe bikî eger tu diqetê lê bikey Her kesek li şola xwe de ewe hunera hindek kesê dikire ku bi rastî eger ewe nebît sinetê wan nayê te diyar kirin. Welî me bi xwe xeyata mêta cudagane heye we her xeyatekî jî bi mêta xwe ciwane ka ez hemî şeş eksê xwe ge mişteriyê wextê kêşim xeyatê digirim pê mêtê digirim. Çun ew mêtre bû min deramedekî tê de û we ew şola min bi wê mêtrê ciwan dibîtin. Ez ew mêtrê hoto bigirim malîm naketin çun ew mêtre yê hine sinetkarê dikirin. Dike te gela rîz te goya çolişê min negênde. Ew çolişe bi nezera min çolişekî durist nebî. Welî tewa îhtirama ku ez bo te qalim ez tê de Bes ez ê cihê dijî biçim û. Kak Silêman kesê ku tên lê durine xwe me pê xweşa hek meyonek dît me pê xweşa qewlekî bide te me sozekî bide me bide te me yek nefer heta çend nefer pê keyfxweş bin. Tu çi qewlekî dide bernûm û gotibêjî. Ber dûrbînî. Ez zor ca bi me hatiye pêş wextê zarokê me yê Kurda tên cilûbergê Kurdî beridkin. Gelek pê berkê newa cilûbergane keyfxweş dibin. Ez dixwazim li wê bernamê de welî ez bi xwe intixab nakim bername intixab ketim. Belê search. Deh kes dê ka bê serperest bin. Deh kes? Deh kes li hazê malî zeîf bin ez dişim bo deh nefera cilûbergê Kurdî bidirîm. Dest xweş bê. Em yanî li teref bernameyê gotûbêj em Ez bi xwe intixab nakim min pê xweş e bername. Serço. Intixab ketin û ez ji wê qewle bîn me cî. Çi famîlê me hene ez ê hebînim. Feqet tu bûyî me bidî. Tu famîlê xwe hemîşe her raygan tînî de ferq dikete. Kak Silêman nezer de dermode bername gotûbêjî çi em pê xweş e nezerekî jî bêjî. Bi rastî çendîn û çend sal e çinîn bernameyek li bajêrê me yê Urmiyê de debiya hatiba dana. Durist e. Çun me bi xwe şexsen îhsas dike em ê ko şev û roj şûl dikein, em ê ko şev û roj zehmetî dikêşîn ne tenha em. Li her sinfekê de, li her şûlekê de berhal teref pêxweş e bête diyarkirin. Durist e. Em destxweşiyê li hingo dikein berhal bo ew bername hinde ciwan ka bi rastî ez lêre ji qewli li hemû bînera bidem ka ew bername bi nêzîktirîn wext de yekek li muhtebertirîn bernameyê me yê Kurdî. İnşallah, inşallah ku tu wer. Ez qoybana te me. Te gela zehmet kêşa tu hate. Ema cihê dij hebe xwe min. Hebe xwe min. Cihê di bikî jevî cihê sed dehî. Feqet bi xwe bigê destê xwe ve hejî be dûrbîna henî. Se alameta dehî. Se ededa dehî. Em ê te dûst niye. Nakişî? Nakişî. Ne, nike kişi. Heşt. Ne. Heşt. Ne. Berê O min got deh do. Ser ser ededekî. Kak Silêman tu hindeh sal xeyatı rojê xweş te hebûye, rojê nexweş te hebûne. Me pê xweş e ew xatira ku çi ca biya te neçûye heta nike. Me pê xweş e te hem bû me bije hem bû bînerê me. Kanî çi tiştek bûye? Walay me xatire gelek zor hene. Welî yek dene xatire ka me heye çi ca bîra min aşte we hendî min şagirdeş hebîne. Min hemîşe bi wanê gêraya. Şano bû dost û birader ez dûra gêra bîtewe. Ez nizam kanê bodekî menfî dê hebît, musbet dê hebîtin. Welî berhal xatire û debî ez bêjim. Kerem ke. Sala duyê şagirdiyê bî yek mangî Remezanê me şol kir şev û roj. Roja Erefê bî ku me cil û bergê xwe xilas kirbî. Û zemanê de ji pare nedane şagirde. Bi rastî em gelek bê pare bîn. Ez ji derkul kurekî we tû bîm ku berhal destê bavê min neyêşîtin. Welî em weh endaza de nebîn ku bişên berhal parekî dî kir bînîn li deramedekî kir li ciyekî dî bînî. Ez ji bê pare bîm. Saet li wê çarê ya bî hostayê min ji gote min gote bi xwe cil û bergî meclisî wane endamî ke çê ke. Bo min zû calîbet enîşta dikana me ji mizgefte kevî. Berhal min jî hetîna min cilkî cemaetê tengit kirin. Min etûd kir min tehvîl dan pore dane min ez a çima bederê mizgeftê ez a destê xwe kirime berîka xwe de min porê xwe tîna min tehejmart kanê aya min çend şûl kiriye. Saet bûye 12 şevê ez gelek mandî wî. Bîna min ew da dîsa çûma bederê mizgeftê min got bila kes min nebînîtin. Ez çûma bederê mizgeftê min porê xwe hejmart min 28 hezarî şûl kire. 28 hezar. 28 hezar bû sala 92 93 gelek zor bî. Gelek. Ez çûm min dikana xwe serûber ke hewekî resma şagirdiyê ka mirov diketin. Min ji got berhal dê çi mirî dê istirahetê ke min tîna pê çay xwe sibe ez ê nav gundim ve berhal dikanê di gundim ve pare min ê tedî çim dikanê de rûnê. Axa mirî neferek jor ket. Size jî medium bî bi xwe kirasekî nabî du X large bî. Got bira dê şê bû me ew kirasayê tenkey. Min ji got walahi bira min wext niye. Em dê çî ne hosta min ji got bû çêke eyde de berhal bila şola rê bikey. Wala min ji kirasayê ka tenkir got ez a foş bibira. Ser cuzê pêja ji wekî nûke çito bêj me te zor pîşrefte nebî. Min ji îna ka zêde ya kirasê û bibirim berê xwe da min kirasê û lêre heta lêre hemiyê birî. Xuda çilê bike min. Min gotê bira wala min kirasê te xira kir beyca mirov şagir bî stres hebî. Gotê te xira kir dê parê min de min. Min ji hindî hû berê xwe kirî hû berê xwe da hostewê min nema. Wala ez ha mereyê min 28 hezarê xwe îna derê min jî na 25 hezar da terefa 3000 bû min ma. Sê cahatim bigiriyê hene erşew negiriya bom hene erşew. Berhal ew tişte çi ca bîra min aşta. Ama kese veka xwe umrana ku te bizanî kese veka wî te gelek nika 28 hezarê te me beykote. Berhal ew jî zehmet kêşa wî da berhal heqê wî debî min da bû wê jî. Welî ew xwe Gelek nexweş e. Ez bikim çend ca roja Erefatê dît ke biya hindî. Zûtir şehîd eyda tî Kak Süleyman heta nike çi kesek te gela eziyet kiye? Ev suala zehmet e. Hema te cevap bide. Dê cevap dema. Min birayekî hey biraniye. Çar sala geme de welî bû min birawê min pêştir e. Gelek bû min ezîz e. Yani ez şêm helî ez bêjim ez gele heşa ku red kem. Yani bû min ji gele zehmetê dikêşî. Her ciyekê ji biçimê digeme de berha birawê min e de welî gela min eziyet dike. Çand te eziyet kiye çi dike bîn? Wala ya hepê reftarê dixwe ew tiştê be çend hindê geme de bî zantê ka ez pê çina rehet dibim cus wê şûlê dikete. Berhal ew ji kesek niye de şoya zor kesek binasim cus Usta Muhsênê kes niye ku. Ama muşfî ve he rojekî ji lê te nebî te gela biyayê bike. Te qebûl dike. Bo min gelek Dostê ve dostê ve hene hemişe gelek gelek ezîz e yani bêj me te eger rojekî geme de nayê bêna min awet. Kak Muhsin te he kî de he inşallah tu sax û selamet. İnşallah hemişe dê muweffeq bî li oyandê de yekek li bêhterîn ustakara te de. İnşallah. Kak Süleyman çalışa xwe ya ewel te gela cinî tê de serfiraz derket ema ya diyê te binda nederket. Çalışa ewel bo min gelek muhim bî. Yani yekek li wan tişta bî ka min li bernameyê de îhsasê gurûr kir ez destê û milletay maçê dikem ka hinde qedera ez pê qebîlim. İnşallah bişêm bi rojekî ve. Bi ciwantirîn şîwe bi wana cibran kemawa. Kak Silêman ez gela pê keyfxweş bûm ku tu hata bername me. Her rastî eger bername me kesereke te tê de nebe tişteke xalî tê de hebû. Ez gela pê keyfxweş im tu hatî. Înşallah Xweda nimûneyeke te name de hez zêdetir biket. Eger te axatinek hebî cumleyek jî hebî kerem ke bêje em Xweda fisî bikin. Eslî ez dixwazim destxweşiyê li daybabê xwe bikim ka bi rastî hemîşe pişta min bîne ez destê wan maçî dikim. Kesekî jî ka her rastî hindî ez bo bêjim hîşta kêm e. Ew jî birayê min yê mezin e. Ka ez lêre debî de lêre bi kom destê wî maçî kiribû heta ez şibim çûn nûye muwefeqiyetên min nûyekî zûtir. Xweda inşallah hêfz. Ez hemîşe medyûn û birayê xwe yê mezin im ka inşallah Xweda hemîşe bi me hêfz û selamet ke. İnşallah Xweda hafiz ketin. Bi rast ma hîndê ku cinavî te şanazî da me hata bernamê lûhekî ji em ê bidene te. Ew lûhê me pê xweş e. Tu cihê we re danê ku tu hemîşe bibînî û çend ca tu bibînî tu bike biya me. Ez hemîşe dikanê de me û dêşê me yê de me deftere û firoşê de Cî şanazî ye bi me. Ez qurbana te me. Teşekkür. Caya dij ez gelek keyfxweş im te hate kerem ke. Ewa zor bû me min inşallah caya dij dikanê cih ez qurbana te. İnşallah Teşekkür dikim. cihê ku şayeste û layiq û bername bît inşallah em ê Teşekkür dikim. Qurbana te me. Te gelek zehmet kêşa. Teşekkür dikim. Zor xweşhal bîm bo ew bername ango destxweşî li ew kesat ke me yê ka piştî sahne gelek zehmetê dikêşin. İnşallah ka ango rojekê muwefeqtir li bername Ez qurbana te me. meztir bibîn. Teşekkür dikim. Te gelek Belê bînerê têja duvvemîn bernameya gotûbêjî jî li gel Kak Silêmanê Xeyyat hate belakirin. Zor behseke bi taybet hate kirin li bara esalet û cilûbergî Kurdî. Bo hinde cilûbergî Kurdî muhim in, girîng in ve me pê xweş e ku hûn jî hetmen berê xwe bidenê bo dost û hewalê xwe jî rêkin. İnşallah heta bernameyeke dî hûn bimînin xêr û xweşî.